بریا 40 سالی جوی پرتوکا دستی ویده دست به فیربونا زمان دایک آنگو زمان کردی کر. داروین داری جقامشلویه 18 سالان به زمان عربی خوندیه. لینها به زمان کردی وانیانده ده. مگوتناوی دماغو او خوندکاران فیری زمان دایک دیکه خوناخوه بجهتینه. دەستپێکا شۆڕەشا ڕۆژئاوا وەک ئەو خەونەهان دەرفەتێک مەزن لە جەمت چێبوو ڕاستی ینی دبەک و زێدی خەونەیە بووژی ینی خەونەیە دژ لە باوەڕ نەتکرد کوێ دەرفەت لە پێشیام هەبە ئەس تێکەم دبستانێ لە شوونە ئەس سلاوێ وا بکەم بە عەرەبی ئەژوار بێژم بەیانی باش ئان ڕۆژ باش. مامۆسته داروین ji sala 2012 ve bi rengekî fermî dest bi mamosteya zimanê Kurdî kiriye. Niha ew hevserokê Fakülteya Wêje û Zanista Civakî li zanîngeha Rojava ye û xwendekaran fêrî ziman û romana Kurdî dike. Fêrbûna bi zimanê dayîkê li gorî wî pêşketineke cuda di nava xwendekaran de ava dike. هەگەر ji destpêkê de ew zarok li ser van çîroka radibe li ser helbesta li ser stranên Kurdî radibe û mezin dibe li ser wan gotinan di wir de afrînerî ya wî mirovî derdike ve holê. Li gorî lêkolînan li cîhanê zêdetirî 7000 zimanên zindî hene. Lê rêxistina perwerde, zanist û çandê ya netewên yekbûyî UNESCO pêşbîn dike got heta dawiya vê sed salê nîvê wan dê ji holê rabin. Hêviya Darwin ew e got zimanê dayîkê yê Kurdî bêparastin û nifşên nû li ser werin perwerdekirin. Ew gotina zimanzanê Amerîkî Michael Chade dubare dike. Dibêje zimanê got zarokên wî pê neaxivin dê pêşeroja wî zimanî tune. Mirovê Kurd yanî ew hêviya han li cem wînaya ku rojek bê ev zimanê han bibe zimanekî serdest, zimanekî fermî li her deverê pê em serbilind bin ku ev zimanaya gihaştiye asta navdewletî. Piştî rodana krîza Sûriyê û avakirina rêveberiya Xweser li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê proseya perwerdeyê bi hersî zimanên sereke Kurdî, Erebî û Siryanî bi rêve diçe. Got ew zimanên resenin yê gelê herêmê ne. Sala 1990 netewên yekbûyî roja 21 Sibatê weke roja cîhanî ya zimanê dayîkê pejirand. Her sal ji bo aştî, pirzimaniya li cîhanê û parastina hemû zimanên zikmakî ev roj tê pîrozkirin. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.